Wezîrê Derve Fransayê bir ragihand ku me biryarek nedaye ku em dema dawîya Îranê li ser peymana nukleerî dirêj bikin. İran de salên pabend bûnin swayên dibin peymana nukleerî de bin pê dike. Em ê hêta dawiya tebaxa 2025 dem bidin Îranê da ku bigihî jê rekeftinê. Ger dema dawiya Îranê beyî rekeftinekê bike de, em ê snapbackê çalak bikin.